شەر و پەفچوون لە باژارێ کۆبانێ بەردەوامن و هێزên کوردی di pêşveçûnê de ne. Li gorawangeha Sûriya mafê mirovan, şerekî tund duh êvarî di navbera hêzên Kurdî û çekdarên Daişê de derketin û berdewam kir ta serê sibiha îro. Di wî şerî de hêzên Kurdî karîn pêşve biçin û mekteba reş an godibistana El Muhdîsa û derdora wê kontrol bikin. Herûha xizana avê li navçeya Botan li başûrî bajarê Kobanê jî kontrol bikin. Piştî kontrolkirina dibistana reş û tevahiya Rojhilatî Bajêr, heftê ta heştê ji sedî ket dibin kontrola hêzên Kurdî de. Di van şeran de bi kêmanî 4 ji şervanên Kurd şehîd ketin û avahiyeke ji aliyê rêxistina Daeş ve hat teqandin. Herûha zêdetirî 9 endamên wê rêxistinê hatin kuştin, ku termê 5 ji wan di destê hêzên Kurdî de ye. Hevdemî van şeran hêzên pêşmergeyên Kurdistanê çeperên Daeş li derdora bajêr û cihê şer û pevçûnan jî bombebaran dikirin. Vekşandina Daeş piştî kêmbûna şiyan û garînên wê li hember hêzên Kurdî bi piştevaniya hêzên pêşmerge û balafirên hevpeymaniya navdewletî tê, ku ji ber lawazbûn êdî şikestina wê êdî berê xwe dide sivîlan û li Rojhilatî bajarê Kobanê mal û otomobîlên xelkê talan dike û dişewitîne. Menal Mihemed, Ark.